Dem baş şopdarê me yên hêja. Em di vê xeleka xwe de girêdayî hevpeymana civakî li ser mijara xweparastinê bisekinin. Madeya 111. Gor hevpeymanê xweparastin çi ye? Parastin û xweparastin. Xweparastin garantiya dewamkirina jiyanê ye. Li ser bingeha maf û erkê parastina hebûnê, pêwist hat dîtin ku sîstema xweparastinê ava bibe, ku têgihiştina xweparastinê rewa û civaka demokratîk a birêxistinkirî li Bakur û Rojhilatê Sûriyê wekî bingehekê xwe dibîne. Bi rêya, a. Hêzên parastina civakî. Ya yekem. Hêzên parastina civakî di ber parastina Bakur û Rojhilatê Sûriyê de û dabînkirina parastina giyan û milkên welatiyan li hember hemû êrîş û dagirkeriyê berpirsyar e. Ya duyem. Hêzên parastina civakî bi beşdariya hemû welatiyan tê birêxistinkirin. Xweparastin maf û erkê hemû welatiyan e. Ji taxan bigire heta gund, bajar û hemû yekîniyên niştecihan. Xweparastin erkê komên etnîkî û olî yê birêxistinkirî ye û bi rengekî çalak beşdarî sîstema xweparastinê dibin. Ya sêyem, rêxistinên hêzên parastina civakî li bin banê fermandariyeke giştî ya hevbeş tê birêxistinkirin. Ev fermandarî li pêş Meclisa Gelan a Demokratîk û Hêzên Sûriya Demokratîk berpirsyar e. Rêxistinên xwecihî yên hêzên parastina civakî li ber meclisên gel ên xwecihî berpirsyar e. B. Hêzên Sûriya Demokratîk Ya yekem. Hêzên Sûriya Demokratîk di Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Bakur û Rojhilatê Sûriyê de ew hêzên parastina rewa ne. Ya duyem. Xwe dispêre tevlîbûna xwebexşî ya jin û xortan û erka xweparastinê. Ya sêyem. Meclisa Gelan a Demokratîk û Desteya Parastina serpereştiya çalakiya wan dikin. Ya çara, bi rengekî nîv serbixwe di çarçoveya sîstema Konfederalîzma Demokratîk a Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê de xwe birêxistin dike. Ya pêncan, erkê wê ew e ku bergiriyê di ber Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Bakur Rojhilatê Sûriyê û tevahî xaka Sûriyê de bike li beramberî çi êrîşeke yan jî xeteriyeke derve ya muhtemel parastinê bike. Ya şeşan, li pêş Meclisa Gelan a Demokratîk ku li ser fermandariya giştî pesn dike, berpirsyar e. C. Yekîniyên parastina jin. Ya yekem, xweparastina erk û mafê jinê ye. Heqê wê ye ku di çarçoveya pêkhateya xwe de xwe birêxistin bike. Ya duyem, yekîniyên parastina jinê hêzên parastina rewa di ber jin û civakê de ye. Xwe bi rengekî taybet di nava Hêzên Sûriya Demokratîk de birêxistin dike. D. Dezgeha Îstixbarata Niştîmanî agahiyan kom dike û pêşî li gefên li dij ewlehiya niştîmanî ya Bakur Rojhilatê Sûriyê digere. Ew weke saziyeke girêdayî Hevserokatiya Meclisa Rêveber a Bakurê Rojhilatê Sûriyê ye yan jî weke girêdayî cîgera wê kar dike. E. Hêzên Ewlekariya Hundir, Asayîş, ya yekem. Ew aramî û ewlekarî di hundirê herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê de diparêzin. Ya duyem, xwe dispêre tevlîbûna xwebexş a xort û jinên li Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Ya sêyem, meclisên gel serpereştiya çalakiyê wê dikin û ji aliyê îdarî û rêxistinî ve girêdayî desteya karê hundir e. Ya çaran, jin bi rengekî taybet xwe di nava pêkhateyê wê de birêxistin dike. Em gihaştin dawiya xeleka xwe, ji bîr nekin me bişopînin, bimînin di nava xêr û xweşiyê de.